بهێلە بلا بشەوتە حەسرەتا ناوا دلێ من de بلا ez bibim xweliya xwe û lê kolanên bajarê xwe yê wêran kirî û werim reşandin lê tu nebîne. Xêz bike çerçeveyekî bêwêne li ser erdekî beyar û navê min lê bikole bi tîpên bizmarî çar caran lê tu nexwîne. Vay ez bûme ziyaretek di cebanekî nediyar de û tême tewaf kirin ji aliyê kordondeyan ve lê tu rêya xwe ji vir vegerîne. Ez bûme tenteroskek muhteşîm bi tenê me li ser rêyeke bêvegerim li benda ecelimez lê tu nebîne.